Merheba hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro xwarineka heremî serdew çêbikin. Kerem kin werin em dest çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me du girêk çortan yanî bi navê dinê keşk, du piyanê avê şîş, kevçiyek nane, kevçiyek dermanê germ, kevçiyek xwê û 150 gram jî rûnê malê ji me re lazim e. Em destpêkê de girara xwe çêbikin. Ji bo girara xwe çar piyanê avê ava xwe kelandî bixine quşxanê û hinek xuya wî berdine serê û em ê şîşa xwe bixine navê. Û em ê wisa li hev bixin û em ê bisekinin heta ku bipije. Dema ku ava me kêm be em dikarin hinek ava din jî serê zêde bikin. Em çortanê xwe bixine kasa xwe û em ê hinek ava şîregermî berdine serê. Em ê dewekî tîr çêbikin. Berê pîrka min û dayika min digotin, ji vê re digotin pişaftin. Em ê wisa distê xwe de bihelînin. Ev çortan ji dew çêdibe. Dew tê kelandinê û dûra li hev naxin, dew xira dibe, jê re dibêjin toraq. Û wê toraqê dixine parzûmê û dipalînin. Della gava piştî palandina ava înakê zêde jê çû û distê xwe de diguvêşin dikine gilok û dêtîne ber tavê heya ziwa dibe û zivistanê daha zaf vîna çortan bikar tînin. Li hinek herêma jê re tê tê dibêjin çortan û li hinek herêma jî dibêjin keşk. Yanî her du jî heman tişt in. Firqa wan ji hev tune û em ê wisa bihelînin heya ku înca bibe dewekî wisa tîr jê derê. Ger ku wextê we tune be piştî nerm bû û dikarin wisa li rindeyekî jî bixin û bihelînin. Em ê wisa dewekî tîr çêbikin. Vêga şîşka me pijiya, şîşka me hinek ava dine hilanî me di piyane ava dine jî xiste navê. Em ê vêga hinek rûn bixine navê û dikarim nexinê jî lê tama wisa xweştir e. Ez ê wisa li hev bixim û weka 15 deqeyê em ê bisekinin bila heviline. Em ê vêga jî rûnê xwe yê malê bixine tawa xwe em ê wî jî bi hinekî biqijilînin. Ger ku kêfa we ji ê bi rûn re zehf ne hûn dikarin rûnê xwe hinekî kêm bikin. A rûnê me heliye em ê kevçiyek dermanê xwe yê germ û kevçiyek jî nane xwe bixine navê. Ev jî goriya daxwaziya dilê we ye hûn dikarin nexine jî lê bi nane û dermanê germ tama wî xweştir dibe. Belê hevalno em ê vêga şîşka xwe bixine têfkê wisa. Hûn dikarin bixine tepsiyeke mezintir, hûn dikarin serwîs jî çêbikin ji xwe re, hûn dikarin bixine lengeriyeke mezin mezin jî. Û em wisa kortekî di nêvî de vekirî bihêlin. Em ê vêga wisa korta înakê hinekî fire bikin weke hewzekê em ê tê de çêbikin. Û em ê dewê xwe bixine navê. Ger ku ev çortanê we tune be hûn dikarin mastê ku li kîs ketiye jî hûn dewekî wisa dewekî tîr çêbikin û wî jî bikar bînin lê orjînala vî vê xwarinê ev e. Beriya sed salê jî ev xwarin wisa dihate çêkirinê. Dew jî goriya daxwaziya dilê we ye û dû re em ê hinek Rûnê xwe li serê bikin. Belê hevalno ger ku hûn bixwazin em xwarinê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlhe. Saet û noşîcan be ji we re.